Alman û Kanada ew du welatên ku di şerê DAIŞ'ê de gelek alîkariyên leşkerî ji bo herêmê şandine. Lê paş şerê Xanesorê di medyayên wan du welatan de behsa vê dikin ku pêşmerge çekên wan ji bo mebestek dî bi kar aniye. Govara Der Spiegel ya Almanî ji devê Jan van Akan, Parlamentarê wî welatî gotiye, Ev ku lê ditirsiyan qewimî û karbidestên herêmê ji bo berfirehkirina desthilata xwe çekên Almanî li dijî Kurdên Êzidî bi kar aniye. Ev yek di demekê de ye ku di sala 2014 Parlemana Alman bi koma dengan biryar da çekan bide pêşmerge da ku berevanî ji Kurdên Êzidî bike û wan ji komkujiya DAIŞiyan biparêze. Govara Der Spiegel di raportê de pişta xwe bi vê vîdyoyê girê daye ku di şerê eyniya derbasbûyî de li Xanesorê hatibû belavkirin û di destê pêşmerge de çekên G3 û G36 yên Almanî hebûn. Ev e cara yekim nîne ku Alman dilgiran dibe ku pêşmerge çekên Almanî ji bo mebestek dî bi kar tîne. Li sala 2014 jî hindek ji opozisyona Almanê dilgiraniya xwe nîşan dan ku pêşmerge wan çekan bi başî bi kar neîne. Ji destpêka 2016 û bi gotina kanala NTV ya Almanî, Wezareta Derve ya vî welatî gazî li nûnerê hikûmeta herêmê kiribû da ku rûnkirinekê li ser wan çekan bide ku hindek ji aliyê pêşmerge ve hatibûn firotin. Di çend rojên bihorî de hindek ji medyayên Kanada jî behsa vê kiribûn ku rewşa aloza Iraqê metirsî heye, pêşmerge wan alîkariyan bo mebestek dî bi kar bîne. Şeş heyv beriyana hikûmeta Kanada gotibû dixwazin xatircem bin ku pêşmerge çekên Kanadayî tenê li dijî DAIŞiyan bi kar bînin. Li gor medyayên Kanadayê yek ji tirsiyan ew ye paş şerê DAIŞê nakokiyên Hewlêr û Bexdadê bigehişte vê astê ku şereke din serî hilde. Li du sal û nîvên bihorî de ji ber şerê DAIŞê bin pêya Pêşmerge û Herêma Kurdistan li ser asta cîhanê xort bûye. Lê hindek pisporên siyasî dibêjin tirs heye ku ji ber korbûna nakokiyên navxweyî û bi taybetî Partî û PKK pêgeha Kurdan careke dî lawaz bibe bi awayekî êdî welatên rojavayî alîkariya Kurdan nekin.